Deverên Kurdî li Sûriyê bi hebûna metirsiya daiş û gefên Tirkiya îro di rewşek nearam de ne. Di nav penaberên Rojava de li Kempa Domîz bizanîn ew çawan rewşê dibînin û çi dixwazin ji civakê dewlî û hêz û layenên Kurdî ku rewş berev aramiyê biçît. Yanî min navê ku Amerîka îro ji hundirê Rojava derkeve, bi rastî heger Amerîka ji hundirê Rojava derkeve û rewş xerab be, bi rastî em gelkî kêfxweş in ku Amerîka bimîne heta dûmahîka ev rewşa Sûrî xilas be. Ya duyê me divê me divê bêtir terkîz bikin li ser yekîtiya miletê Kurd ku tev de bibin yek. Kewdan û rewşa nû li Rojavayê Kurdistanê ku hatiye pêş, bi rastî yanî ji miletê Kurd tê xwestin, çi wekû layanên siyasî, çi wekû milet li yekrêziya xwe xwedî derkevin ku karibin tiştekî bo xwe bi dest ve bînin. Lê mixabin ew yekrêziya han yê ku ji wan tê xwestin û bêtir jî ji layanên siyasî tê xwestin, ew layanên siyasî Yanî li gor bîr û bûçûnê me, li gor nerîna me ne cê wê yekê ne ku karibin serkirdayetiya vê rewşê bikin û bi rastî jî yekrêziyê bikin. Ew her yek ji wan dixwaze ber xwe de bikişîne. Hemî bi yekrêziyê re ne û nabin yek. Çima nabin yek? Dibêje em bi yekîtiyê re ne lê bi mercê ku ez pêşkêşiyê bikim. Ev e jî ev ezeziya ku di nav tevgera kurdî de ye. Di destpêkê de Kurd bi xwe sedemê vê rewşa aloz ku Kurd tê de derbas dibin, ev guneh jî layanên siyasî wekû Tevdem, wekû ENKSê û her ew kesê ku di felekê wan de avjeniyê dikin. Yê min ez wekû penaberekî ez dibînim divê em xwe biguncînin bi têgahên navdewletî re ji ber mana Amerîka di hundirê Sûriya de bi giştî û li deverê Kurdî Wekû damanekî ye ji miletê Kurd û ji hemû pêkhatê di wir de ku ji rejîma Sûrî werine paristin, tê te xwestin li hember ku em xwe biguncin nava têgahê navdewletê re, em yekrêziya navmala Kurd bi rêk û pêk bikin ji bo çêtirlêkirina yekrêziya mala Kurd çi pêtiviya? Pêtiviya em gorî Îtîfaqiya Hewlêr yek û du û rêkeftina Dihokê em xwe biguncênin li ser ku ewa ku di bin çavdêriya cenabê Serok Mesûd Barzanî de çêbûyî. Hêvî û daxwazên penaberên Rojava li Kempa Domîs ew in ku aramî bikevî Sûriyê bi giştî û deverên Kurdî bi taybetî ew jî vegerin ser mal û milkên xwe. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Kempa Domîs, Dihok.